Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji kîtaba Rabbê Alemê qanûn û nîzama anayasa ku Allah Teala ji me re şiyandiya ku bibe şerîet û qanûn ji vê Qur'ana pîroz ku şiyandiya ji pêxemberê xwe yî Xatemunnebiyîn dawiya pêxembera Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku jê re şiyandiya û heta qiyametê piştî vê re Kîtab nema tên, pêxember nema tên piştî Muhammed re aleyhisselatu vesselam. Ka hela em guh lê bikin bê Rabbê alemê di vê kîtabê de, di vê qanûnê de, di vê destûrê de, di vê anayasayê de çi emr û ferman li me kirine? Em gihane sûretê Zümer ayet 22. Sûretê Zümer ayet 22. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen şerahallahu sadrehu lil îslamî Ma ew kesê ku Allah Teala singa wî ji Îslamê re fereh kiribê û êdî hîdayet bûbê ketibê ser ya rast ya Îslamê de û fehuwe ala nûrin min rabbihî ewî li ser ronahiyekê ya li ser rehniyekê ye ku ji teref Rabbê wî ve. Ev Îslam, ev hîdayet ronahiyeke ji cem Rebbê wî. Ma ev şexsê halo ma dibe weke wî şexsê ku qelbê wî mohr kiriya û dalaletê de ya û heqiyê dengê Allah Teala dengê heqiyê nabê xwe û fêm nake ma dibine weke hev? Nabine yek newlo. Feweylun lil qasiyeti qulubuhum min zikrillah. Cehennem ji wî kesê ku qelbê wî hişk e ji zikrê Xuda. Yanî ê ku Allah Teala dilê wî fereh kiriye ji Îslamê re û yê ku qelbê wî ji zikrê Allah yanî ji kîtaba Allah Teala qelbê wî hişk bûye. Hey ma dibine yek na. Evê ku qelbê wa î hişk a. Hişkbûna qelb çi ya? Ku zikrê Allah Teala yanî vê kîtabê navekî vê kîtabê navekî vê Quranê ez zikir. Ku vê Quranê fêhm neke. Ayetê Allah Teala fehm neke ew mane ku qelbê wî hişk e. Ha avanê wilo weyl ji wan re bê û ulaîke fî zalalîn mubîn ew di rê şaşîtiyeke eşkere eşkere de ne. Însanê ku dengê Quranê nebê xwe, xwe jê re ker bike, qelbê wî hişk bê, ji zikrê Allah Teala re yanî ji vê qanûnê re qelbê wî hişk bê, ewî di rê şaşîtiyê de ya. Wî rêya xwe winda kiriya, ewî dalaletê de ya. Memûn. Naxwe gelî kafiran. Wê ji xwe re zanibin. Piştî ku hûn vê kîtaba Allah Teala vî zikrî vê kîtabê hûn fêm nakin, qelbê we yî hişk a û wina dalaletê de ne, dalalet. Yanî we rêya xwe winda kiriya. Hûn ji rê derketina. Ew ê ku ji dalaletê jî î debê, ew ê ku ji riya Îslamê, ji rêya Rebbê xwe derkeve, roja qiyametê cihê wî cehneme ye. Allahu nezzele ehsenel hedîs. Allah Teala hedîs yanî ştexaliya herî xweşik û spehî şiyandiye, nazil kiriye. Allahu nezzele ehsenel hedîs. Allah Teala gotina herî spehî û xweşik şiyandiya. Ew çi ya? Ew gotina Allah Teala kîtaben muteşabîhen. Kîtabeka ev Quran ku ayetê wê dişibên nehev, muteşabih in. Û mesaniya dido dido ne. Yanî di van ayeta de hem soza bi cenetê heye, mizgîniya bi cenetê û tirsa bi cehenemê. Mesela behsa şevê dike, behsa royê dike, behsa erda dike, behsa ezman e, erd û asîman. Mesela nêr û mê, cenet û cehenem, îman û kufir. Yanî tiştê dido dido. Fêmo? Û teqşeîrru mînhu ji ber wê Quranê giş dibin Cilûdul-lezîne çermê wa ê go yexşewne rabbehum ê go ji Rabbê xwe tirsin çermê wa giş dibê û summa telînu peyra nerm dibê. Summa telînu cilûduhum çermê wa nerm dibê we qulûbuhum qelbê wa nerm dibê îla zikrîllahî li cem zikrê Allah Teala. Yanî ê ku ji Rebbê xwe ditirsin, gava ev ayet ji wa re têne xwendin, çermê wa wilo giş dibe. Tê cana ha wilo muwê laşê mihov tevîzong têne da. Muwê laşê mihov tê wilo weke stiriya, weke derziya lê tên. Wextê ku axleb serma bidê mihov, te dît em wê laşê mihov weke derziya lê tên. Ne wilo? Yan jî wextê ku tirsek çêbibe, welhasil ê ku ji Rebbê xwe tirsin gava ayetê Allah Teala ji wan re têne xwendin, çermê wa gijo mijo dibe, piştre çermê wa nerm dibe û qelbê wa jî nerm dibe li cem zikrê Allah Teala. Lê va kafir e qelbê way hişk bû. Ha zalîke ev kîtab hudallahî ev Quran hîdayeta Allah Teala ye. Yehdî bîhî men yeşa kê bixwaze bi vê Quranê hîdayet dike. Ve men yuzlilillahu kesê ku Allah Teala wî ji rê derxê fema lehu min hadin ti kesekî ku wî hîdayet bike ti kesekî ku wî bêne ser ya rast nîna. Yanî însanê ku ne layîqê hîdayetê bê Allah Teala jî wî ji rê derdixê piştî ku ji riya Allah Teala derket kes nikarê wî hîdayet bike. Kes nikarê wî bêne ser ya rast. Her însanek wê berê wî dine rêkê, layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, ilmanî, qanûnê beşerî. Elhamdülillah. Efemen yetteqî biwechhîhî sû'el ezabî yewmel qiyametî. Efemen yetteqî biwechhîhî sû'el ezabî yewmel qiyametî. Ma ew kesê ku bi ruhê xwe leqay wî ezabê pîs were roja qiyametê, ezabê giran û dijwar, yanî wilo dest û lingê wî girêdayî û ser ruhê xwe bikeve leqay wî ezabê pîs were, ma ev şexs Dibê weke wî yê ku ji vî ezabî xilas bûbê û çûbê cenetê ma dibine yek? Nabine yek. Yanî ê ku bi ser rûyê xwe bi ser devê xwe werê avêtin di nav wî ezabî de. Nav wî agirê cehenemê de û yê ku ji vî ezabî xilas bibe î di emniyetê de bê, di ewleyiyê de bê û herê cennetê ya ma dibine yek. Nabine yek. Newro. Weqîle lizalimîne ew ê ji zaliman re were gotin. Weqîle lizalimîn Ew ê ji zaliman re yanî ji kafiran re wê were gotin, Zûqû ma kuntum teksîbûn. Zewq bikin, tehm bikin cezayê wî gunuh û isyanî û kufra ku we li dinyayê kirî. De hûn jî cezayê wê bixwin, tehm bikin. Kezzebellezîne min qeblihim Kafirê beriya wana jî pêxemberê xwe li virê qulibandin, bawerî bi wan anîn, wan jî pêxemberê xwe li virê qulibandin. Yanî feetahumul ezab Ezab ser wa de hat min heysu la yeş'urûn ji cihekî ku qet û qet nizanin. Yanî ev kafirê berê wa jî pêxemberê xwe red kir, înkar kir, li virê qulibandin. Allah Teala dibê ezab bi ser wa de hat ji cihekî ku qet nizanîbûn. Yanî kafirê niha jî ew ê ezab ser wa de werê. Kafirê niha jî wê ezab bi ser wa de werê. Feezaqehumullahu l-xizye fil-hayatid-dunya. Allah Teala bi wan kafira da zewqkirin, bi wana da tehmkirin rezîltî, riswatî di heyata dinyayê de. Yanî di vê heyata dinyayê de, di vê heyata dinyayê de jî wê Allah Teala Ezab wa bidê zewqkirin û ji xwe Wele'ezabul axîretî ekberu lew kanû ye'lemûn Ezabê axiretê ji xwe dî hê meztir a eger ku zanaban wilo nakin. Yanî ku zanîbane ezabê axiretê mezin a, hê meztir a. Wan kafira Pêxemberê ku me ji wan re şiyandin ew pêxember li virê nediqulibandin. Weleqed zarabna linnasi fi hazel Qur'ani min kulli meselin. Muheqeq di vê Qur'anê de me ji însanan re beyan kiriya hemû mesela. Allah Teala ji însanê muşrik re jî, ji însanê ehlê tewhîdê re jî Allah Teala her mesele ornek aniye. Ji bo çi? Leallehum yetezekkerûn. Hêvî heye ku vana ders û îbret û şîreta bigirin. Qur'anen Arabiyyen Ev Qur'an, Qur'aneke bi zimanê erebî ya. Xeyre zî îwecin, xweherîtî, kêmayî, dijberîtî, nakokî, çelişkî tê de nînin. Leallehum yetteqûn, hêvî heye ku bi vê Qur'anê xwe ji kufrê biparêzin, yanî xwe ji kufrê xilas bikin. Êdî wê ana Allah Teala mînakekê, ornekekê bênê. Dibê zaraballahu meselen Allah Teala ornekek, mînakek, mîsalek aniye. Ji bo însanê muşrik û însanê muwehhîd. Muşrik ê ku şirîka ji Allah re çêdikin. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin, ziddî qanûnê Allah Teala ji qanûnê însan ne weke xwe re îtaatê dikin. Heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah didine însan ne weke xwe. Ev ji wan re tê gotin muşrik. Û muwehhîd ê ehlê tewhîdê ê ku dibê la îlahe îllallah ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin. Wê ana mîsalekê ênê. Reculen, zilamek. Şexsek heye ku fî şureka û muteşakîsûn, gelek şirîk hene û bi hev re munaqeşe û mucadelê dikin. Yaw zilamek heye kolê geleka ye. Û wa raculen selemen lî raculen. Û zilamek heye li ser hesabê yekî tenê ye, ebdê wî ye. Hel yestewiyanî meselen, gelo her du dibine yek? Ê. Ka wilo bihesibêne. Şexsek kolê geleka ye, kolê gelek zilama ye şirîk in. Her yekî bi şiklekî wî ji xwe re dişixulînî, her yekî berê wî dê tiştekî. Û yek jî heye ebdê yekî tenê ye, xalis ji wî tenê re ye. Ya ma dibine yek, nabine yek, no no. Wextê ku ev zilam xusûsî xulamtiya te bike, ebdê te bê, kolê te bê bi şiklekî ya û ku kolê geleka bê bi şiklekî dî ya. Êna xwe însanê muşrik jî ew jî ebdê gelek însana ye. Di bin emr û ferman û qanûnê gelek însana de ye. Lê muwehhîd, ehlê tewhîdê ew ebdîtiyê, koletiyê ji Allah tenê re dike. Ya gum ho kolê yekî bê çawa ye û got kolê geleka bê çawa ye. Tu ebdê yek şexsî bê çawa ye û tu ebdê gelek şexsa bê çawa ye. Ê? A ev muşrik jî wilo ne. Ey muşrikno! Win xwe nakine ebd ji Rabbê xwe re. Win taat û îbadet ji Allah re nakin. Win ne li ser hesabê Allah Teala tenê ne. Ê naxwe win kole û ebdê gelek însanê weke xwe ne. Win gelek îlaha û Rabba ji xwe re çêdikin. Yekê te vir vekişên, yekê te wir vekişên, yekê te wiha lûk, yekê bê rabe, yekê bê rûnê, yekê bê here, yekê bê were. Her yekî wê tiştekî ser serê te bêjin. Ya xwe neke kole ji însan ne weke xwe re. Xwe bike kole û ebd ji Rabbê xwe re, Allah re. Ew ê ku te xuliqandiye û tu gava tu tî dibê tu ava wî dibixwî, xwe bike ebdê wî. Qanûn û nîzama ku şiyandiya pêxemberê ku şiyandiyê dawî Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl bike, îtaetê bike ji wan re. Elhemdulillahî hemd ji Allah re ya. Bel ekseruhum la ya'lemûn zehfê wana nizanin ku ev dawiya wa wê bibe ezabê cehennemê. Êdî raw ma radibin şirîka çêdikin. Heger ku zanîbana wê bikevin agirê cehennemê de şirîk ji Allah re çênedikirin. Ya Muhammed inneke meyyîtun muheqeq tê bimirê. Ve innehum meyyîtûn û ew jî wê bimirin. Tu jî tê bimirê ey Muhammed. Ew jî wê bimirin. Ew kafir jî wê bimirin. Summa peyre innekum win yewmel qiyametî roja qiyametê inda rabbikum li cem Rabbê xwe textesîmûn. Hûn ê bi hev re hûn ê li cem Rabbê xwe Hûn ê munaqeşe bikin. Belê gelê temaşevan em gihane ayeta sih û duduwa. Ka îdî ê herî zalim kî ya? Ê herî zalim kî ya? Dibê femen azlemu. Ma kî daha zalimtir a? Mîmmen ji wî kesê ku kezebe alallahî govra li ser Allah Teala bike we kezebe bisidqî iz caehu piştî ku rastî jê re hat wê rastiyê li virê biqulbênê. Yanî ew kîtaba Allah Teala rastî ye, heq e hat û wî li virê biqulbênê. Virra li ser Allah Teala bike, şirîka ji Allah re çêke û vê Quranê piştî ku Quran jê re hat, vê Quranê li virê biqulbênê. Ma ji vî zalimtir ma kî heye? Ji vê zalimtir ti kes nîne. Eleys Eleyse fî cehenneme meswen lil kafirîn. Ma di cehennemê de cih ji kafira re ma qey nîne? Belê, cih ji wa re heye. Ava li vê dê Allah Teala dibê çi? Dibê ew ê ku virra li ser Allah Teala bikê û vê kîtaba ku jê re hatî vê kîtabê li virrê biqulbênê. Yanî ev kîtab û qanûna ku me şiyandî, ev Qur'ana ku me şiyandî bawer nekê, baweriyê pê nênê, wê ji xwe re nekê qanûn û nîzam, Allah Teala dibê ji vî zalimtir ti kes nîne û ew kafir e û cihê wî di cehennemê de heye. Cihê wî kafirî di cehennemê de heye. Fehmû? Lê wellezî caa bisidqî ew ê ku bi vê rastiyê hatî ku Muhammed aleyhîsselatu weselam û we seddeqe bîhî û yê ku ew pêxember qebûl kirina ku misliman û bawermend in, haulaike humul mutteqûn ha ewana mutteqî ne, ewana ehlê teqwayê ne, wayê ku xwe ji şirkê parastina, lehum ji wan re heye ma yeşaûne inde rabbihim tişta ku li cem Rabbê xwe bixwazin ji wan re heye, ha zalike cezaul muhsinîn ceza û mukafata ê ku îhsanê dikin, qenciyê dikin, îbadet dikin, ha cezayê we ev a li cem Rabbê we. Liyukeffirallahu anhum Allah Teala wê ji wan efû bike eswe'ellezî emîlû pîsê wî tişta ku kirin yanî ew gunhê ku kirin wê Allah Teala wa gunhê wayê efû bike we yecziyehum wê Allah Teala Ceza bidê wa, ecrehum wê ucreta wa, cezayê yanî qencî bidê wa, bi ehsenillezî kanû ye'melûn, bi xweşiktirîn tişta ku kirin. Yanî tişta ku di dinyayê de kirin êdî xweşiktirê wê em ê roja qiyametê bidine wa yanî ku cennet e. Eleysallahu bikafin ebdehu Eleysallahu bikafin ebdehu Ma qey Allah ne besî ebdê xwe ye Muhammed a. Belê. Yanî Allah Teala kafiyê wî ye bes e. Allah Teala besî wî ye. Dinya alem û neyarê wî bin Allah Teala besî wî ye. Wê wî muhafaza bike. Weyuxewwifûneke Ya Muhammed te tirsênin billezîne min dûnîhî bi wan serok û îlahê xwe yê ji xeyrî Allah te bi wan ditirsênin. Yanî te tehdîd dikin bi wan îlahê xwe yê sixta. Divê ev îlahê me wê bela kên ne serê te. Ma niha jî ne wilo ye. Divê ku tu biya vî mezinê dewletê nekê, tu biya serokê me nekê, wê te ceza kê. Em ê hal li te bikin, em ê nizam çên ne serê te, em ê nizam çi bikin. Em ê te ji qedro bavêjin, em ê te ji meaş bavêjin. Em ê filan menfîetê ji te qut bikin, em ê te bikine hepsê zîndane de, em ê te bikujin nizam çi filan bêvan. Wayê ji xeyrî Allah ku qanûn û nîzama çê dikin, Miho bi wa ditirsênin. Êdî ev wilo dikin. Lê we men yuzlilillahu fema lehu min had. Lê ê ku Allah Teala wî bibê dalaletê ti kesî ku wî bêne ser hîdayetê nîne. Kes nikare wî bêne ser hîdayetê. Ya Muhammed ka hele ji wa bipirse bê ma kê erd û asîman çêkirine. Bê ma wê çi cewabê bidin. Vêga ev kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin. Bawer dikin ku Allah heye. Lê dîsê jî ji wa re tê gotin kafir. Tu baweriyê bi hebûna Allah Teala tenê bênê, tu nabê mu'min, tu nabê ehlê îmanê. Hebûna Allah Teala qebûl dikê. Qebûl dike ku wî erd û asîman xuliqandiya. Qebûl dike ku ew baranê dibarênê. Qebûl dike ku ew geya û dexlê û team û dartewla şîn dike. Lê belê La îlahe îllallah qebûl nake. Îlehtiyê ji Allah re qebûl nake. Yanî ku heqê ku miho îbadet ji Allah tenê re bike ji kesî dî re neke. Heqa ku qanûnçêkirin ji Allah tenê re bê ne ji ti kesî re bê a bê dê qebûl nake. Ê ji bo wilo ew dibe kafir. Mesela deka guhê xwe binde vê ayetê. Ya Muhammed ve le in seeltehum wallahi heger tu ji wa bipirsî men xeleqe semawati wel arz ma kê erd û asîman xuliqandina, çêkirina ji tunebûnî leyqûlunne Allah Wê bê Allah wa xuliqandiye. Mezê kafir navê Allah zanin. Baweriyê bi hebûna Allah tênin û baweriyê tênin ku wî erd û asîman jî çêkiriya, lê belê îbadet û taat û teslîmiyetê ji wî re nakin, ji însan ne weke xwe re dikin. Êdî qul tu ji wan re bêje naxwe, Efara'eytum ma ted'ûne min dûnillah. Yaw ka le bêjin, Ê naxwe ew ê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re îbadet dikin. Ê çima naxwe hûn ji wan re îbadet dikin? Wekî ku hûn zanin wî erd û asîman çêkiriya. Çima naxwe hûn ji xeyrî Allah hûn diçin taat û teslîmiyetê ji qanûnê însan ne weke xwe re dikin? Ê ha vanê ku hûn ji xeyrî Allah hûn ji wan re îbadet dikin. In aradenî Allahu bî zurrin. Heger Allah Teala zerarekê bi min bixwaze ku bêne serê min. Hel hunne kaşifatu zurrihi, Ev îlahê wey sixta, karin wê zerara Allah Teala ser min bidine alîkî? Ew yan jî aradenî bî rehme, Eger Rabbê min rehmekê, qencîkê, menfîetekê ji min re bixwazê, Hel hunne mumsîkatu rehmetî, Gelo ew îlahê wey sixta, ew Rabbê wey sixta, ewan serok û mezin û pêşîvanê we karin bibine mane wê menfîetê ser min qut bikin? Na. Qul dibêje Hesbiyallah, Allah besî min e. Hesbiyallah. Aleyhi yetewekkelul mutewekkilun. Ha ê ku xwe dispêrinê de, ê ku xwe dispêrin, bila xwe bispêrine ser Allah Teala. Ê ku xwe dispêrin, xwe dispêrine ser Allah Teala yanî tewekkuliya xwe diberne ser Allah Teala. Qul dibêje ya qewmî, ey qewmê min o. I'melû ala mekanetîkum. De hûn li ser halê xwe emelê xwe bikin. Hûn ji kê re îbadet dikin bikin. Innî amîlûn ez jî ez ê xebatê bikim. Fesewfe ta'lemûn. Hûn ê pey re zanibin ka wê çi were serê we û wê çi were serê me. Hûn ê zanibin men ye'tîhi ezabun yuxzîhî. Wê Kî ya ê ezabekî ku wî rezîl bike bi ser de were, we yehillu eleyhi ezabun muqîm û ezabekî dewamî bi ser de were. Ya dewin îbadet ji xeyrî Allah re bikin, ez jî ez ê îbadet ji Allah re bikim. Hûn ê pey re zanibin ka ezab, ezabê riswaker û rezîlker û ezabê dewamî wê bi ser kê ji me de were. Hûn ê ji xwe re zanibin. Êdî hûn bi keyfa xwe ne. Belê gelê temaşevana em ê li vê derê navberekê em ê bidinê de. Bimên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn hercî Allahî Rabbin û Rabbê alemê.